Likolana hunere ya Diyarbakir, van rojan gerokek Amerikî ku derketiye geşta cihani balê dikeşe. Dandelyon Lightfoot, 38 salî ji Kansas a Amerîkayê ye. Dandelyon Lightfoot 5 sal berê li Kansasa Amerîkayê dijiya û li wê derê mamostetiya matematîkê dikir. Lê ji nişka ve rojekê dev ji her tiştî berdide û derdikeve geşta cîhanî. Malan barkilele çune varınle dinele dinarımın. Lightfoot dibêje wî serdana Portugalê kiribû û ji wê rojê pê de careke din venegeriyaye Amerîkayê. Keçelerindele balımın koşteme halele mişk umaranle keçelerindele balımın. Well, my story is very long. Because it's 5 years I've been outside the USA. 5 sal berê min ji Amerîkayê serdana Portugalê kir. Xwişka min bi yekî Portugalî re sewcandî bû. Ez çûm serdana wê. Di plana min de geşteke bo mehekî hebû. Qet ne di bîra min de bû ku di êdî venegerim malê. Lê ji nişkava min biryar da ku cîhanê bigerim û êdî venegeriya malê. Min xwest ku bêhtir çandan û bêhtir zimanan nas bikim. Desbalımın şakışine Lavkatiye emin bibine Desbalımın şakışine Lavkatiye emin bibine. Dandelyon Lightfoot di nava 5 salan de li 20 welatan geriyaye û 10 mehberê derbasî Tirkiyeyê bûye û 2 heftene ku li Bakurê Kurdistanê digere. û çand û erdnîgariya Bakurê Kurdistanê dinase. Rawestgeha gerokê Amerîkî niha jî Diyarbekir e. Debara xwe jî bi mûzîkê dike û hînî stranên Kurdî bûye. Bi vê rêbazê jî rojane kêm zêde 40 lîre bi dest dixe û dibêje têra debara wî dike. Lightfoot amaje dike ku Kurd ji bo wî balkêşin û xwediyê çandek qedîm û rengîn in. Ji ber wê jî ji Diyarbekirê hez kiriye. Kurdish culture and language, I find the language to be very difficult to learn. Çand û muzîka Kurdan cuda ye û balkêş e. Xwediyê çandeka qedîm in. Cilûbergên rengîn û bedew li xwe dikin. Govenda Kurdan bala mikişand. Evalekî min li İzmîrê behsa muzîka Kurdî kiribû. Li min xweş hat û esînî çend stranên Kurdî bûm. Keleşo hala bedaro Velo lo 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 velo lo lo Lawe kana bedaro Yatı demin ambarete. Gerokê Amerîkî 5 salin qet li otelê nemaye. An li derve razaye, an jî li mala hevalek ku di rêwêtiyê de nas kiriye maye. û dibêje ew muzîka xwe wek diyarî dide xelkê û xelk jî wek bersiva diyariya wî alîkariya wî dikin. Niha jî ji ber ku çanda Kurdan bala wî kêşaye, dixwaze Başûr, Rojava û Rojhilatê Kurdistanê jî bibîne û çanda Kurdan ji nêz ve nas bike. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.